Êdî tu mezin dibî canê min. Xêze roman. Mahinat! Mahat! Divê hatibe. Ka derkeve lê binêre Kayu. Tamam. Serê sibeya şêmiyan Kayu û bavê xwe ji bi hev re xwendina rojnameyan pir hez dikirin. Kayu li xêze romana mêze dikir û çîrokên xwe li hev dianî. Winda! Dayê! Bavo! Alîkariyê bikin! Çi bû Kayu? Ev çi teşqele ye? Zû, heta ku hemû nefirîne divê em biqefêlin. Min yek qefal. Pir baş e Kayu. Binêr, yeka din jî. Hey! Xêze romanên min. Na Gilbert. Bavo, lê binêr Gilbert çi kir? Xema nexwe. Em ê bi bandê bi hev vekin. Ew ê nû bibe, bawer bike. Tu çima bi bavê xwe re naçî? Ez û Roziyê em ê yên din berhev bikin. Temam, ez bandê hildim. Ji ber ku wê xêzeromana qetandî çêbûye, Kayu pir rehet bûbû. Wî dixwest bi hev veke. Te dît? Dikarî wisa bizeliqînî. Bigire, yê mayî jî tu bizeliqînî. Tamam. Oh, zeliqiye. Aha. Hadê dîsa biceribîne. Me çekir bavo. Tu ji bo kêfa sibeya şemiyê amade yî? Erê. Ah, na. Bavo, te dî çi kir? Ez ê wêneyan nebînim. Çima ji bo zûwa bibe em bi ben ve daneliqînin? Wek kincên qilêr. Tamam. Qasek paşê, Kayu û bavê xwe lê mêze kirin ka xêzeroman zûwa bûye yan na. Binêr, zûwa bûne. Ez wêneyan dikarim bibînim bavo. Dixwazî baş pê bigire, ziyaretçî heye. Na Gilbert, dor bisekine. Xêzeromanên te xweş in Kayo? Pisîkekî pir komîk heye. Pisîkekî wek Gilbert? Bawerim wextê razana pisîka piçûk hat. Gilbert çi ji xêzeromanê hez dike? Ji ber ku Kayo ji mêzekirina xêzeromanan ewqas bextewar bû, êdî li Gilbert hêrs nedibû. Veşartok. Rin, rin, rin. Ah, rin. Pişt. Bila Rozi bilîze. Paye kaş kerde. Rin, rin. Uuu. Rozi. Kayo nedixwest Rozî bi pêlîstokên wî bilîze, lê dizanibû ku divê wê nede girîn jî. Hinek arvan û hêk, şîr û şekir. Hemûyan tev li hev bike. Arvan û hêk, şîr û şekir. Hemûyan tev li hev bike. Baba! Hmm. Wa, merheba Kayu. Roziya hemû pêlîstokên min girtin. Temam, ew ji te piçûktir e û her tim nikare bi fehm be. Dibe ku bi wê re parve bikî. Fikrê ku pêlîstokan bi xwişka xwe re parve bike Kayu aciz kiribû. Dibe ku tu lîstokeke ku karibî bi Roziyê re bilîzî bibînî. Paşê jî tu yê ji bo dîtina surprîza min a taybet werî vê derê. Surprîza taybet? Belê, binêr niha. Ez pispor im. Oh! Tu alîkariyê dixwazî? Na sepas, ez ê surprîzê bikim. Ya rast, ew jî surprîz e. Bawerim te lîstokek hûn ê bi hev re bilîzin dîtiye. Ji ber ku bavê wî qet guh nedidayê Kayu ne bextewar bû. Nedixwest bi xwişka xwe ya piçûk re tiştek bilîze. Çi bû canê min? Te çi xwest Kayu? Bavê min dibêje divê tu bi Roziyê re bilîzî. Ê ka çi xerabî tê de heye? Lê ez naxwazim. Ev xwişka te ya piçûk e Kayu. Ku tu pê re bilîzî wê gelek baş be, ne wisa kurê min? Kayu lê fikirî ku ev neheqî ye. Lê fikirî ji bo pê re bilîze kesekî ku ew dixwaze tune ye. Kayu ji nişka ve lê fikirî ku eger karibe Roziyê bi tiştekî biawiqîne ew ê karibe bi tenê bimîne. Kayu. Ez ji te re baxçeyê lîstoka amade dikim Rozê. Dikarî li vê derê bilîzî? Tamam Rozê, were li baxçe bilîze. Rozê? Ma tu xwe vedişêrî? Ha, tu veşartokê dilîzî. Gilbert! Gilbert, Rosie li ku ye? Ne li vir e. Rosie ne li vir e. Kayu lê fikirî ku Rosie pê re veşartokê dilîze. Biryar da ku rabe û lê bigere. Hinek arvan û hêk, şîr û şekir. Hemûyan tev li hev bike. Arvan û hêk, şîr û şekir. Hemûyan tev li hev bike. Ji bo hûn bilîzin te û Roziyê lîstokek dît. Em veşartokê dilîzin bavo. Ez ber delîlekî bidim te. Li vir bû lê niha bi wî alî ve çû. Te Roziyê dîtiye dayê? Hmm. Rozî! Rozî qasek berê li vir bû lê çû. Kayu ji lîstoka veşartokê hez dikir lê cara pêşîn bû ku Roziyê xwe ewqas baş vedişart. Di vê lîstokê de hinek xeyal şikestî bûbû. Bavo, min li her cihê mêze kir lê min Roziyê nedît. Ma li hemû ciyan. Aha. Ma tu hîn li Roziyê digerî? Erê. Xwe pir baş vedişêre ne wisa? Hadê em hemû bi hev re lê bigerin. We li vê derê mêze kir? Min te dît Rozî. Rozî ne li wê derê bû jî. Lê ji ber ku bi dê û bavê xwe re li Roziyê digeriya, Kayu gelek kêfxweş bû. Rozî, tu li ku derê yî derkeve meydanê? Rozî, tu li ku yî derkeve meydanê? Rozî, tu li ku yî kîza min? Te dît min ev mal bi tenê ji bo Roziyê çêkir. Rozî! Bawerim Roziyê baxçeyê te ji bo yê çêkir eciband Ez jî Kayu. dikarim di baxçeyê te de bilîzim. werim û lîstoka veşartokê bilîzin wê çêtir Niha be. jî ez dikarim xwe veşêrim. Bi min wê xwişka te ya piçûk jî te bi zorê bibîne. Em ê li jêrê xwe veşêrin û tê jî werê me bibînî, temam? Oh na! Hindik mabû min surprîzê ji bîr dikir. Hadê hûn her du jî werin em li surprîza bavê we binêrin. Em ê paşê jî veşartokê bilîzin. Hûn ji bo surprîzê amade ne? Kurabiyên bi şekir. Pêşî! Niha divê em xwe veşêrin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Kay û lîstoka ku ew ê karibe bi Roziyê re bilîze dîtibû. Lê wek ku lîstoka bi dê û bavê re hîn xweş bû. Ewrên Kayu Kayu dêya wî û Rozî ji bo pîknîkê bi hev re çûbûn parkê. Ji ber ku ew ê bafiroka xwe biceribanda pir kelecanî bû. Wî ev der gelek baş xuya dike. Em pîknîka xwe li vê derê bikin. Tamam belê. Ez ê bafiroka xwe bifirînim. Temam lê hinekî. Wê qasek paşê xwarina me amade be. Bafiroka min çima nafire dayê? Divê pêşiyê tu ji bawer bibî ku benê te têra xwe dirêj be. Temam niha bû. Gavek tu gav baş dihere. Hadi bifirne dayê. Wey! Dibe ku hinek bazdî. Amade yî? Belê, hadê bifirîne. Wey na! Ji ber ku bafiroka Kayu nefiriyabû xeya şikestî bûbû. Bafiroka min xerabe ye dayê. Xerabe xuya nake. Bi tenê têra xwe ba tune ye û ji bo bafirok li hewayê bimîne ba lazim e. Lê ez dixwazim bafiroka xwe niha bifirînim. Em hinek bisekinin dibe ku ba derkeve. Kê firavînê dixwaze? Kayu aciz bûbû. Xwezî ba hebûya. Ji bo meriv bizane wê ba derkeve yan dernekeve divê li ewran mêze bikî. Çiqas sêkanin dibînî? Dayê bine li ezman dînozorek heye. Rrrr! Wî na tê me dibe. Li ewrê derê binêre. Wek qeşeşireke mezin xuya dike. Binêrin ez ê hinek bixwim. Temaşe bikin. Kayu bi mêzekirina ewran ewqas kêfxweş dibû ku bafiroka xwe bi temamî ji bîr kiribû. Dareke mezin heye. Binêr Li wê derê trênek heye. Çuf çuf hadi wê hilde Rozî. Çuf çuf. Dayê min jî kil bike. Ez ê destê xwe bidim ezman. Wow! Bi nêv dayê ew hir dişibin kefa ser şoya bi kef. Ah, herhal wê niha ba derkeve. Ka binêrin zarok no li ezman ewr kom dibin. Bi xatirê we ewno. Kayo na ji bo bafiroka te demeke baş e. Bafiroka min. Bafiroka min li ku ye? Hey, baş de were. Min qefalt. Temaşeke dayê. Dayê! Em destûrê bidinê bila bafirok rêya xwe bibîne. Ku em niha dest pê kin bawerê min bifire. Tu amade yî? Binê difire. Dixwazim bigihîje ewran.